Li Parlamentoya Tirkiye ber bi hevdîtinên budçeya sala 2021 a Wezareta Karûbarên Navxweyî ya Tirkiye re axaftinên Süleyman Soylu yên derbarê HDP li parlamentoyê bû sedema nîqaş û karvedanên mezin. Piştî ku Soylu derbarê HDP gotina bêheysiyet bikaranî, HDP jî bi tundî bersiv da Soylu. Li Parlamentoya Tirkiyê ber bi hevdîtinên budçeya Wezareta Karûbarên Navxwe ya sala 2021 re di navbera HDP û AKP'ê de nîqaşên tund rû dan. Wezîrê Karên Navxwe yê Tirkiyê Süleyman Soylu derbarê Partiya Demokratîk ya Gelan HDP'ê de axaftinên gelekî tund kir. Li ser vê axaftina Süleyman Soylu parlamenterên HDP'ê nerazîbûn nîşan dan û li parlamentoyê Soylu protesto kirin. Paralar PKK'ya gitmiyor. Millet... Dilê me rehet e. Pere êdî naçin bo PKK. Pere diçin berîka gel de. Wê yekê jî wekî têbinî li gel xwe binivîsinin. Bila ev jî ji bo we bibe kul û derdek. Heger piçekî heysiyeta we hebe, we dê rojekî ji bo mirovên medenî re jî sersaxî bixwasta. Bê heysiyet no. Piştî Süleyman Soylu cîgirê Serokatiya Koma HDP'ê Saruhan Oluç bersiv da axaftinên Soylu û got ew bi ser partiya wan re heqaretê li gelê Kurd dike û wekî partî van heqaretên Soylu dîsa li wî vedigerînin. Biraz evvel burada Me gavek berê li wê derê temaşeya şowekê kir. Her sal Wezîrê Karên Navxwe tê li vê parlamentoyê heman şowa xwe pêşkêş dike. Soylu bo ku di têkoşîna xwe ya di nava desthilatê de sengerê xwe ji dest nede û vê têkoşînê berdewam bike, her tim hewl dide ku me bikar bîne. Soylu bi ser me re ji gelê Kurd û hêzên demokrasiya Tirkiyê re gotiye bê heysiyet no. Em gotinên wê yên qirêj raste rast lê vedigerînin. Piştî axaftina Saruhan Oluç, Soylu îdia kir ku wî behsa gelê Kurd nekiriye. Li gel van axaftinan navbera parlamenterên HDP û AKP'ê de nîqaş û gengeşiyên mezin berdewam kirin. Serokê parlamentoyê bo ku derdor aram bibe navber da hevdîtinan û bi vê awayî rê li ber pevçûnekê jî hat girtin.